Rojek piştî hilbijartinên dubare kiriye. Ev der pêşiya avahiya rêxistina Dem Partî ya navçeya Curnê Reş a Rihayê ye. Hevşaredarên nû yên Dem Partî Serhan Paydaş û Garîb Yeşîl piştî duyemîn serkeftina hilbijartinê pîrozbayiyên gel qebûl dikin. Hevşaredarên nû ji Rûdawêra didin zanîn ku ew ê xizmetên ku ev 45 salin ji Hilwanê ra nehatine kirin pêk bînin. Curnê Reş di Haziranê da bersîveka pir mezin da sistema AKP. Çend sal zêdetir ti xizmetek li Curnê Reş newiye tim bindest bi zordarî û bi tecrîd ava dikirin. Soza me jî em tikê xizmetê xwe gelê xwe rabînin. Ji bo jina projê me hene rastî ji bo kooperatîfa û ez bêjim pazara û ciyê îş îslamî em ê ji wan ra ava bikin. Hewce çi heye piranî em ê ser vîya bixebitin. Li navçeya Hilwanê li gorî encamên nefermî di hilbijartinên şaredariyê da Dem Partî bi serket. Namzetê Dem Partiyê 3244 ferq deng avêt namzetê AK Partiyê û şaredarê berê Aslan Ali Bayık. Dem Parti Zaten me kazanç kiribu, mestandı bu. Sihuyeke adarê. Hîle û êdî ji me standin. Hilwan ya me ye ya gelle û vê ê gel bimîne. Divê 45 salin desthilatdarin ji vê derê lê kevir nedana serkever. Taxê bajêr digerî wek bajarekî mîna gundekî mezin e. Gunda dinirî qet tiştekî nekirine. Bi hezaran xelkê Hilwanê piştî encam hatin eşkerekirin êvara dudiyê Hezîranê li ber avahiya Dem Partiyê kombûn û serkeftina hilbijartinê pîroz kirin. Xwedê rûyê me û zariyê me de rî keda zariyê me tenê ne û keda şehîda tenê neçû. Çok şükür vê rê re maşallah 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 vê rê re. Pir kêfa me hatî vê varê. Xwedê gunê gişka ra mêze kirî înşallah û rihma. Maşallah ji mara Xwedê hezar carî ava be me girt em bi ser ketin. Dem Partiyê di hilbijartina sîwiyekê adarê da bi ferqa 521 dengan bi serketî bû. Lê hinek endam û alîgirên AK Partiyê di sindokhtevî dengan şewtan dibûn. AK Partiyê îtirazê encama hilbijartinê kiribû û li ser daxwaza wê hilbijartin hatin nûkirin. 45 sar aylek em bên dixwir, em bên malê belediyê digirin, em bên ayla xwe zengîn kirin. 45 sala şinda Dem Partiyê girt. Dem Partî jî înşallah baha xwedê ê halqê ra bişoxile. AK Parti haksızya mezin kir. İrada milletê lîst. Gasp kirin zaten. Rey şewtandin. Li milletê xistin. Li polîsa xistin. Milletê me yê Hîlwanê haksıziyê ra nake. Xelkê Hîlwanê piştî du mehan ji bo şaredarê xwe hilbijêrin careke din çûn ser sindoqan. Dem Partî piştî 45 salan careke din şaredariya Hîlwanê qezenç kir. Pirsgirêkên vê navçeyê gelekin. Dem Partî ji dixwaze xizmetguzariyan pêk bîne. Omer Sönmez, Rûdaw, Hîlwan, Riha.